Na hêzên Kurdî di beş in, beşek Kurdistanî ye û beşek jî ê me ne, ê Rojava ne. Ê Kurdistanî bi rastî yanî yekî ew e gerek e, yanî bêjin gerek di navber hêzên Kurdistanî de di mijara Rojava de êrişê ser Rojava pêwîst e yek bin û divê di vê munasebetê em yanî helwestên ê Rêveberiya Kurdistana Başûr û taybet ê ê Serok Barzanî û Rêveberiya Partiya Demokrat û taybet dîsa ê a Yekîtiya Niştimanî Kurdistan em wana spas dikin. Yanî hêzên Kurdistanî pêwîst e di vê demê de ser Rojava yek bin. Yanî nîrinê wan yek bin û çi pêwîst e ji bo parastina Rojava gerek bidin kirin. A duyemîn partiyên ê Rojava ne. Min dizanî ev demeke yekîtiyek nehatiye çêkirine. Tim çend alî hene. Dem dema wê ye ku hemî partiyên ê siyasî ê Kurdên Rojava bibin yek. Çi ENKS dibe, çi em bêjin TEV-DEM dibe, çi aliyê dîtir dibin. Gerek bibin yek, nakokî xwe deynin rexekî li der dorê Hêza Sûriya Demokratîk bisekinin ku ji bo ku em karibin mafê xwe bistînin. Rojava yanî rast e îro demekî zehmet dane lê belê ez karim vê jî bêjim ji her demekê daha bêtir em nêzîkî çareseriyê.